بسم الله الرحمن الرحيم. Ebi navê Xudayê pir dilovanê dilovankar. لإيلاف قريش. Ji hevpeymanî û tenahiya Qureyşiya û birêveçûna meslehetê wan ecêbgirtî bibin. إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. Û bi serûberiya her du karwanê wan li zivistanê bo Yemenê û li havînê bo Şamê û bi sanahî êxistina wê çendê li ber wan da û pêtiviyê xwe bi xwe bînin. فليعبدوا رب هذا البيت. Vêca bila ew şukr û perestina Xudayê vê beytê ku Ke'be ye bikin ya ku ew pê bi qedir keftîn û bila ew tewhîda wî bikin û bi îxlas perestina wî bikin. الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Ew Xudayê ew ji birsa dijwar têr kirîn û ji tirs û sehma mezin tena kirîn.